Xêrhatina we dikim û gelek şanaz im ku îro pêşberî we ez moderatortiya kek Elî Fikrî Şix dikim ku bi salan e ez wî dinasim, dişopînim, dixwînim. Bi rastî jî kê mijarekî gelekî giring e. Belkî li gorî hineka top, leystik, gok tê ziman. Bes di asl û asasê xwe de di nav futbolê de gelek hêz, berjewendî, danasîn, lobî, dîplomasî, heval, dost çêkirin heye. Yanî ne bes futbol e. Alîkî wê dî heye fizîkî ye, moralî ye, psîkolojîk e, perwerde ye, qerextêr e û Aliyê laş de gelek sûdê wê heye. Lê berî her tiştî jî dixwazim vê bêjim, di her tiştî de jî kê siyaset heye. Di futbolê de jî heye, ev fikrê min e. Bê siyaset futbol jî kê nîne. Lê siyaset jev cuda heye. Şikil şikilê wê heye. Yek îdeolojîk e, yek jî kê neteweyî ye. Îca kîja siyaset em dimeşênin ew giring e. Ez ê dûv dirêj nekim ji ber axafitvanê me birêz mamosta Elî ye. Ez ê axaftinê dime wî na û berî goz bidime wî jî kê. Ez ê bi pirsekê dimewîna lê di navberê de em ê wek yanî li gorî me em ê wek danûstandin sohbet bikin wê bêhtir bi sûd bê, bêhtir em ê hevdu fêm bikin. Ne ku em zêde aliyê teorîk û dûvdirêj şîrovekirin, axiftin bere mana xwe winda neke. Dîsa hûn bi xêr hatin. Wek min got keke Elî, ez ê pirsekê ji te bikim û di nav her di axaftinê te de ji kê wê pirsê min ji kê hebin ê temaşevanê ji kê hebin. Li qasî ku ez zanim miletekî ku di bin dagirkeriyê de jiyan bikê Em weke Kurd ne xwedî biryar in li ser hemû tiştê xwe. Yanî biryara me di her şêweyî de, di her alî de di destê dagirkeriya me de ye. Yanî dagirkerê me jî kê Nefret ji me dikin. Nefret ji me dikin û naxwazin bêhna me li cem azmana Xwedê jî kê hebê. Eger bêhna me ji wir jî kê werê, wê şerê Xwedê jî bikin. Ya tiştê herî balkêşî ew e, ew neyarê ku wilqa dijminê te ye, wilqa te înkar dike, te qebûl nake li temamê cîhanê û qedera me destê wa de ye. Yanî ew me bi rê ve dibin, ew rêşanî me didin, ew xwedî biryar in. Di sîstemekî wilo de pirsa me ev e, erkê me, mesûltiya me, xebata me wê çawa bê? Fermo, axaftin ya te ye. Spasdar im. Dengê min baş tê yan na? Spasdar im ji bo axaftina te û ji bo pirsa te jî. Bi rastî Beriya ku ez bersîva vê pirsê bidim, divê ku hevalê ku vêga me guhdarî dikin di derheqê te de tiştekî dizanin ya jî zanîna wan çiqa kûr e ez nizanim. Lê di hemû dinyayê de Piştî kêliyeke dinê ez ê behsa hinek welata ku ev welat axilbê wan mêtingeh in, hineka wan ji xwe re kiriye kolonyal ya jî hinek jî paşdemayî ne. Di wir de wana jî tenê Hêviyê xwe li siyasetê bar nekirine. Di nava jiyanê de ji bilî siyasetê ji bo hebûna xwe hinek alavên dinê ava kirine. Yek ji van jî helbet futbol e. Lê çîroka Dalkurd bela ku çîroka me ye belê li biyanî li Swêdê 2004 a dest pê dike. Çîrokeke hebûn û tunebûnê ye. Çîrokek terhekî mijê kurdî ye, kurdewer e. Kekê Remezan damezrênê wê qulûbê ye 2004 a ku ez nizanim hûn derheqê Lîga Swêdê de çiqas agahdar in. Di wir de deh pêle hene. Yanî ji bo ku tu xwe biqevizînî ji pêla yekem heya Superlîga Swêdê ku jê re dibêjin Allsvenskan, divê ku tu wan deh pêla de deh şampiyonatiya bi dest bixî. Di 2004 a de hate avakirin. 2004 a de hate avakirin. Di werzîşa 2017 û 18 de xwe qevizande Allsvenskanê. Yanî ji bo ku wî jî karibin muqayesekê bikin weke ku derketibe Superlîga Tirkî, weke ku îsal Amedspor bibe şampiyon wê derkeve Superlîga Tirkî û Tirkî jî asta hêrî mezin bendav ew der e li Swêdê jê be. Yanî vê çawa kir? Teqez xwedî li kurdiya xwe derket. Erê li herema Dalarna ye, ji xwe dal ji wir tê, kurd ji xwe kurd e. Cil û berg, reng û aheng hemû kurdewer kurdî ye. Tiştê ku ez dizanim di nava qulûbê de axaftina tirkî qedexe bû. Erebî û farisî jî. Erebî û farisî jî. Îca vêga lehengê wî ev e. Li ber çavê min ev serokekî efsane ye. Yani ferz e tenik li ba me siyasetmedar dibin leheng. Ez nizanim ev çi hişmendî ye, ev ji kur derketiye. Kesê ku jiyanê we guhizîne. Mudaxeleyî cîhanê bike û tiştekî biafirîne û wî bidomîne, lehengî ev e. Di helbest de jî lehengî ev e, di romanê de jî lehengî ev e, di siyasetê de jî lehengî ev e. Û ne tenê di nava welatê xwe de, di nava têkiliyên navnetewî de mixabin tiştekî wiha kir. Mixabin. Em bi rastî jî qîmeta van tişta nizanin. Alaveke wiha distê me de ye, em hê dibê wala Efrînon e. Franco 40 sala desthilatdariya xwe bi wê ajot. Ê bavê min Franco jî otomobîl bi kar tanî, ya te jî heye. Ev otomobîl erê wê di xizmeta Franco de be, lê gava tu yê bajoyî wê di xizmeta te de be jî. Yanî baş e ku Qetelonî û Baskî ne Kurd bûn. Ku Qetelonî û Baskî Kurd bûna ne Barcelona derdiket ne Atletico Bilbao derdiket. Wana weke me lê nenertin. Wana bi hişmendiyeke netewî tevgirtin, tîmê xwe ava kirin û ew tîmê wan ji bo hişmendiya netewî tim û daîm livîn, livîn, livîn herikî. Wan kuştin jî di ser dev jê berdan. Serokekî Barcelonayê heye navî Sunyol e, sala 1936 a de leşkerê Frankoyê ji Galîsyayê dihat, dihate Barcelona bi rê de rê riya wî birîn û dema çe berî serî wî dan. Serokê Barcelona bû. Di jê bernedan. Loma îro Qetelonya bi rûmet e. Xwedî şaristaniyekê ye. Barcelona. Her kes bi serê wê sond dixwe. Û em dizanin Katalanî ne. Katalanî ne. Em dizanin bi îspanolî jî xeber nadin. Yan werhas ez dirêj nakim. Ji xwe em ê têkevine nav van hûrgulîya. Em ê careke berê xwe bidine Cezayirê, careke berê xwe bidine Misirê, careke em ê berê xwe bidine Brezîlyayê, careke em ê berê xwe bidine Başûra Efrîqanê ku li wa dera jî bi rastî tîmên wiha bi rûmet, tîmên wiha ku ne tenê futbol dileyîstin. Ev gotina Simon Kuper rast e, Futbol ne tenê futbol e. Futbol ji futbolê zêdetir e ku em bi vî çavî lê binêrin. Loma ez ê dîsa gotinê bidim Keke Remezan bela ku ev ceribandin Terhê wê hişmendiyê kurdewer e, aîdê me ye ka em pêşî fêrî vê tecrûba xwe bin. Kerem ke. Ema bi kurtewasî. Gelek spas. Ji xwe ez ê kurt kurt tiştaxlim, ez zêde dirêj naxwazim biaxifim. Berî her tiştî problema me Kurd a di her beşê jiyanê de tiştna problemê esasî hene. Bi rastî jî ki em Kurd bi yanî sedsala bêhtir bi sedsala bin dagirkeriyê de jiyan dikin û her xebatê xwe jî ki di bin dagirkeriyê de dikin. Îca Tiştê ku dikeve destê me de bi xwîna xortê me, bi keda kurdê me, bi girtina wa, bi koçberkirina wa, bi berxwedana wan e. Tiştê ku dikeve destê me de yanî xwîn didê, xwêhdan didê, wextê xwe didiyê de gelek tiştê jiyana taybet dev jê diberdê û ji bonî me xebitin. Tiştin dikevine destê me. Tiştê mixabina herî mezin ew e, tiştê ku ketine destê me de ew ê ku em li hember şoreş dikin. Ew ê ku em li hember dibêjin bê edalet e, bê dad e, bê dîktator e, faşîst e. Lê wextê ku kete destê me de em û ew tiştê ku bi wê keda mezin ketiye destê me de Em kopya dijminê xwe dikin û ji wa xirabtir saziyê xwe dimeşînin. Yanî metod û normê yek komela. Yanî ez dibêjim sazîkik sazîkik qulubekî futbolê, komelekî komelekik, partîkik, evana hem şirketik. Evana hemû wek hev e. Wek hev e. Hinek armancê wa biçûk û mezinbûna wa ji hev cûde ye. Lê tiştê esasî ku em zêde serê xwe pêr nayişin metod û normê demokratîk di sazîkê de. Evana ji mirinê ferz yanî ji her tiştê ferztir ji me ye, ji me re ye. Lê ji her kesî xirabtir em kar tênin. Îja Me wextê got Dalkurd çêkir, me got em ê ne weke ti kesî bin, ne weke Swêdiya jî bin. Em li welatê Swêd jiyan dikin, sîstema pergala Swêd de em ê xebatê bikin, em ê futbolê bileyîzin, lê em ê ne weke wa jî bin. Li ber got bajarê got em lê diman 50,000 nifûsa wî bû. Yanî bajarekî biçûk bû, wek gundekî bû. 13 qulûbê futbolê hebû, em jî kê bûne ya 14. Min got wextê ku em weke wa bin, pêwîst qulûbekî cûde got te ava bikê û tu bêjî ez jî kê ya 14 a. Divê ya 14 a ne weke wa bileyzê, ne ne weke wa tev bigerê, ne weke wa xebat bikê, ne weke wa biryar bigirê, ne weke wa Bes bi lêstikê mijûl bibe. Îca ez nimûnekê bêjim welatê pêşketî ya jî ke miletê pêşketî ez ê nimûnekê dim ku ji bo were fêmkirin. Nifûsa Swêd navbera 9 milyon û nîv 10 milyona de ye. Yani welatekî gelek biçûk e wek nîvê Stenbolê jî nayê. Neh milyon û nîv heta deh milyona ya. Tev lo xerîbê wê Swêdî tev da hemû. Lê endamê komela hûn zanin çiqas in li Swêd? 50 milyon e. 50 milyon endamê komela heye. Ji ber her Swêdîk endamê pênc komele ye. Wateya komele jî ew e ku te biparêzê, mafê te biparêzê û mesûltiya te wek şexsekî wî welatî bi cih bênê. Îca ez di sazîkê de me jî ke niha delege me berê çend heftiya civînekî me hebû. Min got di di hilbijartinê parlamentoyê de Di hilbijartinê şaredariya de ê çi dibêjin ji wan re ilçe teşkîlatî, il teşkîlatî de û di saziya me de jî kê yek tiştê me kî li hemû devera ez dimeyzênim bi eynî şikilî ya. Metod û normê demokrasî, wekhevî û li ser berjewendiyê Kurd û Kurdistanî nayê meşandin. Ber ti kes xwe sûrê naişêne, ez pratîk dimeyzênim. Ez ne gelekî teorîk im û ne teorisyan im jî kê. Lê di aliyê pratîkê de ez li wir dimeyzênim. Ez nimûnekî dî bêjim, çaxê Ezîz Elaldî bû serokê Amed Spor, min jî kê çû ew pîroz kir. Roja yanî belkî du roj derbas nebûye bûye serok. Ez çûme cem rûniştim. Ji telefonê yek gotin mir neaxivî. Got telefon destê wî de ya leyistikvan bazar dikirin. Ev zilam ev du roja bûye serokê vê qulûbê û îro jî kê leyistikvana ew bazar dike. Bi telefonê bazara leyistikvana dikir. Min jî min got keka Ezîz Ev tiştê tu dikê ne xelet e ya jî armanca te çi ye ji bonî Ahmed Sîpor sala werê salê pişt re got şampiyon. Min got pênc şeş kî dî li wê de bû ê di rêveberiyê de û hinekî dî. Ya min gota vana yanî li gorî min te bi navê dibana bêhtir tî ser bikevî. Got çilo? Min got bêje îlam bike. Bêje heta sê sal çar sal ez şampiyontiyê naxwazim. Wa got tu çilo le dibên bibine şampiyon. Ya min got vê saziyê bixe sazî. Ev sazî bere ne mehkûmê te bê. Ji ber îro te pera ha Wextê Mulo got hê ew neştaxilê yek li wir ew jî rêveberiyê de bû navî nizanim çi bû. Got perê xwe dide wê tabî ştaxilê wê tabî lîstikvana ênê. Ya min got wextê perê xwe da û bi telefonê ştaxilî û lîstikvan anîn me siba herê Wê çi bê? Yani win vê qulûbê mehkûmê Ezîz El Aldî û ê weke wî dikin. Ezîz El Aldî gereke ji bonî qulûbê bê, qulûbe ne ji bonî wî bê. Yani wek Tirk dibêje hepimiz dewletî için. Ya jî misilman dibêjin em hemû ji bonî Quranê. Helbekî Quran jî dewlet jî ji bonî milet e. Hêca min nimûnek li wir da, min got min xulûba ava kir ji sifrê û bi rastî jî kê derfetê me zêde nebûn. Yanî em xwediyê restorang û pîzza û kafeterî bûn. Ê futbol perekî gelek mezin dixwaze. Min got me xulûba ava kir di nav 12 sala de jî kê em çûne Super League. 17 sal jî kê min serokatiya wê kir. Yek car ez ji leystikvan û rahêner ku jê re dibêjin antrenor yek gotin ez ne bi wan re ştexilî me ser erkê wa û mesûltiya wan e û ne jî kê ji leystikvanekî ştexilî me. Eger ez ştexilî jî kê bane ew ro ew leystikvan jî ew antrenor jî li cem min nediman ji ber ew ne mesûltiya min e, ne cihê zanistiya min e, ne cihê famkirina min e. Ew ê ku di wî karî de pijahana, xwegihandina, perwerde kirina tê wana bigirê, bişoxilînê û tu jî kil ser serê wana li gorî stratejî, li gorî bernama, li gorî texdîqê vê qulûbê Dimeşin a nameşin tu jî tê rayedar bê. Lê yanî tu ji lîstikvan tu ji futbol fêm nakê tu lîstikvana bazar dikî. Bere filan kes werê. Îca di vî beşî de. Hem ser komeletiya Kurdî û hem jî kê kî qulubek jî kê komeleka. Gelek gotinê me hene, gotinê min ê cuda hene. Ez hinekî berredayî jî kê daxifim. Yanî sînorê min nîne. Li ku dikevê bere bikevê û ez ê her wilo dewam bikim. Tiştekî din ez dibînime bîra te. Erê. Yanî tu jî baş dizanî dewleta Tirk ji dal Kurd pir ditirsiya. Nexasim fîrmayeke Fîrmayeke çînî xwest ku bibe sponsorê we. Çi bû? Çima ew sponsorî pêk nehat? Kek Elî, berî sponsortiyê gotinekî midî heye, Dewletê dagirker tu carî ji partiyê îdeolojîk natirsin. Tu çiqa îdeolojîk bê belkî hesabê wa jî tê, keyfa wa jî kê tê. Bes nefreta wa ji saziyê neteweyî ne. Em wek dal Kurd esas yekîtîke biçûkî Kurdan a me de hebû. Ez şahidê wê me, ez xebatkarê wê me. Ez bi xwe ez gelek vekirî bêjim, ez alîgirê PKK me, nav PKK de bi sala jî şolî me. Lê êgo înîsiyatîf girtibû û di xebatê de, di grûbê de, me grûb çêkiribû, me grûb çêkiribû, lazim e ji her çar beşê Kurdistanê û ji hemû partiyê Kurdî cude cuda di rêveberiya Dal Kurd de hebin. Lê her kes em hemû gereka li gorî bernama Dal Kurd û neteweyî xebat bikin. Kesê ku derketa derveyî xebata Dal Kurdê diçê nav partiya xwe, komela xwe, deyrê ya jî camiyê ew ew dizanê. Îja ez nimûnekê bidim. Dêrsim teka heye belkî ê li vir hinek wî nas dikin. Ala rizgariya û di siyasetê de jî ki min û wî nefret ji hev dikir. Ez gelek vekirî dibêjim. Anî di aliyê ser siyasetê axaftin bi rastî weke agir û pûş me nikarîbû axaftin bikin. Lê serokê Komîsyona Hilbijartina Dal Kurdê bû. Ez û wî 17 sal tev de şixulîn yî ê ku herî zêde lev dikir ez û wî bû. Ew ji ke çi bû? Metodê qulûbê çi ne em li gorî wê bimeşin, ne li gorî xwe. Ne li gorî xwe. Mesela ez bêjim kîja sazî bê? Yanî tu bernamakî wê dideynî, stratejîkê wê dideynî, armancekî wê dideynî, teqdîqê wê dideynî, şêweyî rêxistina wê dideynî. Eger tu li gorî vê herê mişkule dernakevê. Lê ez li gorî xwe û tu li gorî xwe, êdî li gorî xwe herê li wê dê anarşîzm çêdibe. Îca dewleta Tirk me berî niha ji kê got hanê bêhna navê Kurdî li cem Xwedê were wê şerê Xwedê kin. Ev fikra min e û bawer dikim hemû Kurd ji kê di vê ferqê de ne. Em li jê re dibêjin li vir birîncî lîg yanî lîga yekê û dûv re ser e çi dibêjinê de Super Lîg heye. Ê me jî ke li Swêd dibêjê Super yek û Allsvenska yanî giştî Swêdî yanî Super Lîg dibêjin jê re. Îca em di ya Super yek de bûn ev hewayî hat. Em jî ke qulûbekî ne bes futbol em dileyîstin. Ji ber ku çalakiyê civakî de me gelek xebat kir. Gelek bernameyê me hebûn, komê me hebûn. Em ne li futbolê tenê. Mesela 20 heb keçê Kurd hebû, di memostê wayî Kurd bes folklor dikir. Yanî reqs dikir. Berî maça, di navbera maçê de, di daweta de, di semînarna de. Ez dibêjim mesela sosyal komîte yanî komîta civakî di nav dal Kurdê de hebû. Yekî ku ketibane rêveberiya dal Kurdê gereke di komîta sosyal de kar kiribane, xwe gihandibane. Ev xulûbe çi ye, çi dixwaze, ji bonî çi hatiye avakirin, wê nas kiribana û dûv re ji wir hatibana rêveberiyê. Lê hatibana rêveberiyê jî ki gereka perwerde dîtibana. Kesekî perwerde nebînê li ser wê xulûbê nikarîbû bikeve hesanî, nikarîbû. Bikeve rêveberiyê. Êca wextê ku em hat em ez bêjim çi li Kurdistanê bûbane me ji bonî wê çalakî kiriye. Yanî ew erdheja, ew Kobanî ya ya jî bombebaraneke ji bonî va jî kê me çalakî dikir. Ji ber wî ez bêjim me leystikvanê xwe yî dal Kurdê her ji duşembe heta înê çar heta şeş leystikvan e. Saet nih heta di do me dişiyan de medresa xortê Kurdî wir ku karibin arî wa bikin, bibina alîkar ji wa re. Me grûbekî dî hebû, xortê Kurdî ku ji rê derketibûn, aliyê krîmînalî, aliyê narkotîk wana de ku ew leystikvanê me arî wa grûba bikin. Îca ez berî her tiştî dixwazim vê bêjim. Sazîkê de hêza te nebê di sazîkê de tu ne xwedî hêz bê û berjewendiyê ew ê ku tê de dixebitin wê derdora wê berjewendî nebê tu kes te nas nakê nêzîkî te nabê arî te nakê. Yanî berjewendî madî jî çêdibe manewî jî kê çêdibe. Ne lehî yek ji wan lê divê hebe. Îca me xortekî kurdî got ji rê derketibû, me qizinc dikir ji bonî dê û bavê we zaroke nû çêdibû bi me ve dihatine girêdan û ji bonî şaredariya Swêd jî kê qizincîke gelek mezin bû. Ji ber yekî ki ji rê derketiya çar karker jêr digirtin. Teqrîben herî kêm herî kêm 100,000 Kron yanî 500 milyarê vir dike heyvê mesrefa wî bû. Wextê ku me ew xilas dikir ew 500,000 li şaredariyê dibû fêda û li malbatê jî kê zaroke xwe nû didîtin. Îca bi wî şiklî em gelek populer dibûn esas ne bes futbolê erê me futbol jî qizinc dikir her sal tê bîra me heft sala ser hev Em me şampiyontiya xwe hê berî çar pênc çar maç, pênc maç, şeş maç hê mabûn jî me şampiyontiya îlan dikir. Îca ji ber wê jî Huawei hat got ez dixwazim bibime serek sponsorê we. Ez bi vî jî kê bêjim. Sponsortî li cem me xelet tê fêmkirin. Sponsortî li cem me manekî gelek cuda tê fêmkirin. Sponsortî ew e Ego didê pêşî dibêje te tê çi dê me. Tê çi dê me ku ez bidime te. Ha li vir min got hêz, hêz û berjewendî. Yek nimûne bêjim çar fabrîqê Kurd ê donarê hebûn li Swêd. Çar fabrîqa. Ji bonî ku yek ji wa fabrîqa bibe sponsorê me, Wa pev re nîqaş dikir. Kî yê berî kê bê sponsorê me. Zanî ji ber çi bû? Wa digotin lehê me bibin û em ê perê zêde bidin. Ew li me digerehan, ne em li wa digerehan. Ji ber ku wextê kî bûbana sponsorê Dalkurdê, 120 restoran ê ku me peva dabû girêdan, donara xwe wî ji wê febrîqê bikirê. Eger milyonek dabana me, 20 milyon salê de qizinc dikir. Sponsortî maneya wê ev a. Ji xwe ê Swêdî wextê ku tu diçê cem fabrîqekê ya jî şirketekê tu dibêjê bibe sponsorê me, berî ku tu bixwazê dibêjê tê çi dê me. Ez bi nîmûne yanî evaliyê sigorta hene. Em çûn bar dirûnin bibe digot hûn ê çi bidin? Min digot 120 cihê kar, restorang û pîzza wê sigorta we li cem xwe li cem wa çêkin. Wê Ê mala xwe jî kê çêkin û ê şexs jî kê wê çêkin, digot hûn çi bixwazin em ê dine wan. Eger eva na bibê. Peyman ji me re dinivîsin û me dikirin. Îca Huawei jî yek ji wa bû. Got lazim e navê me di hemû tiştê we de hebe. Yanî reklamê we bê, saheb bê, ser formayê lîstikvana bê, di daxuyaniyê medya de bê, hebê em ê 5000 euro îsal dine we. Weke deneme, ceribandin û sala pişt re ê de tiştê mesrefa we heye em ê bidin. Me ji bo re peyman nivîsî û 50,000 euro jî dane me. Sê heyftê ve çûn got acîl divê em bo re rûnin. Hatin me re rûniştin got perê me jî kê ji we re? Û navê me jî xera bikin. û em li cem we nikarin bimênin. Min jî got yanî sebebê vê çi ye? Got dewleta Tirk me re rûniştiye gotiye hûn sponsorê dal Kurdê bin. Tiştê cihê wê li Tirkiyê heye em ê bigirin. Em nehêlin ku hûn li Tirkî telefonekê bifiroşin. Amana di care jî kir di meclîsa parlamentoya Tirkî de wek pirs ji wezîrê derve hate pirsiyarî bersiv neda û ji dev ji me qerrexan û çû. Îca dewlet bi rastî hey ji me hebû. Dewlet bi rastî gelek çi dibêjim tedbîr distandin go mesela em sala dawî bû ez bahor dikim ê wextê ku em ketine Super League de em bikevine Qupêya Ewropa de me sê puan winda kir. Österşun heye bajarekî Swêd ew dewsa me de ketinê de hatin Galatasaray re lîstin û Galatasaray jî têk birin. Dûvre di maça lîgê de me 3-0 avête wan e. A. Îca hesab bikin em wek dal Kurdê Ala Kurdistan logoya me bû. Formayê me kesk û sor û zer bûn û em maça me Stenbolê bi Fenerbahçe ya jî Beşiktaş ya jî Ankara Gücü re çêbû. Wê çawa? Wê bê nûçeke çawa? Wê bê dengekî çawa? Wê bê çi dibêje emeliyatekî çawa? Tirk nedixwestin ku em bigihine wê astê, wê derecê. Ji ber wilo jî tedbîr standin. Hinek di nav me de jî ka hate leyzandin, ez wê jî kê bêjim. Yanî hatina leystika dewleta Tirk. Esas ew jî kê mijarek bi serê xwe ye. Ja ez dîsa vê bêjim. Bi dehê cara ew Facebook pelekî me hebû, milyon û nîv şopdarê wê bûn. Belkî deh cara heqa kirin û beyraqa Tirkî tê de çitkandin. Me jî me digot heqa kirin têra me nake, her berdewam e. Erê. Ez karim vê bêjim. Bahor dikim bersiva te dirêj be. Spasdarim malî ava. Bi rastî jî Xalekî gelek girîng e û divê ku em dengê min ji xwe tê tê nake ma qey. Hindik e. Hindikê xwe nêzîk bike. Erê. Yani beriya sed salî li hemû dinyayê dihat qebûlkirin ku ji bo hişmendiya netewî Tenê hêzan siyasetê û hêzan wêjeyê dihate qebûlkirin. Yanî digotin di dînamîkên netev hene û ev dînamîk hişmendiya netewî diafirîne. Yek ji wan siyaset e ya du weke karekî îkonîk karê wêje û sen'et e. Ev rast bû. Rast e em behsa hişmendiya netewî dikin. Ji xwe ku li derekê jiyanek hebe, hişmendiya jiyanê miheqeq weke xwezayî, weke tiştekî zayinde bi xwe bi xwe çêdibe. Bela ku însan Mehlûqatekî fêmkêr e, dixwaze fêm bike û dixwaze hîn bibe, dixwaze biguherîne. Pê re heye lê hişmendiya netewî ji bo wî netewî pêdiviya wê çawa pêk bîne, ji bo wê jî ev alav Derketine pêş lê ev qedirê 150 sal e tiştekî dinê derket holê. Yanî tenê ne tenê siyaset û ne tenê jî wêje vê hişmendiyê diafirînin. Hinek karê barên popîler weke futbolê û weke werzîş bi gelemperî em bêjin û nexasim futbol û muzîk û sînema û tiştê din ê. Di qirnê me de jî êdî bandor ji vê hêlê tê. Yanî bala civakê li ser çi ye? Çi diaxive? Wextê xwe ji bo çi vediqetîne? Ji bo çi tê ba hev? Ciyê wanî temas, herema wanî. temasê kîjan in? Ku gava em van nirxa tînin ba hev weke pîvan, em dinerin ku bi rastî jî di nava van karûbarên popûler de futbol gelek bi pêş ve dikeve, pêş ve dertê. Lê mixabin yanî bela ku em kurd me gişa Kîskê xwe li ser siyasetê bar kiriye, ji siyasetê pê ve dibê qey ti riya rizgariyê, riya hişmendiyeke netewî nayê holê. Me ew kirine navê çi ye? Me pişta xwe daye van tiştan. Qet nehatiye bîra me. Ya ew ew alavê kêrî efendiyê me tên ku efendiyê me hewqa jê his dikin û efendiyê me bi alîkariya van alava me bi rê ve dibin. Çawa dibe ku bi kêrî me nayê? Çawa dibe ku wê bi kêrî me neyê? Me ev pirs nekiriye. Em ji retorîka xwe siyasî razî bûne. Weke reçeta ku kare her tiştî zelal bike, veçirîne û di dawiya dawî de jî kare her tiştî bi encamdar biqedîne, me vî çavî lê nertiye. Hê jî yanî ew tiştê din ê weke futbolê çi karê beradayî ye yanî. Sen gelene li du topekê digerin û nizam çi û nizam çi. Lê ne wiha ye. Ya rastî jî ne wiha ye, ne wiha bûye. Û me yanî ji xwe ewqas em pê re eleqedar nebûne, em dîroka xwe jî dinêrin. Vê gazê behsa hinek tişta bikim. Misriya yanî di destpêka 1900 î de li Misirê bi navê El Ehlî tîm ava kirine. Tenê piştî sala 1920 î Li Amedê Ziya Golkalp bi alîkariya Tirka Îdman Yurdu ava kiriye li Amedê. Û derheqê vê de jî tiştek tune ye. Yanî kî, ji bo çi, çîroka wan çi bûye, dûre çi bû, qet Em dizanin li vî welatî di sala 1925 de serhildana Şêx Seîdê Kal bûye. Gelo ev futbolîst ya jî ew tîm çawa tevgirtine? Tevî şer bûne, şehîd ketine, neketine ya jî lehengiyeke wan pê nidizanin. Em heman tiştî ji bo kereseta Dêrsimê jî karin pêşîn. Ew e piştî 1940 futbolîstekî bi nav û deng ew jî yekî navî wî Lefter tê leşkeriya xwe li Amedê dike. Bi saya serê wî çapemeniya navendî ya Tirka bala wan li Amedê dibe. Derheqê wî de hinek têbînê hene û jî ne pir firin e. Yani heya sala 1968 ku Federasyona Tirkiyê li her bajarî weke tîmên bajarî ê profesyonelî Lîga Sêyem ava dike. Sedema wê jî çi ye? Hûn baş dizanin di wê demê de li Ewropayê bayên xortaniyê, bayên azadiyê gur û geş li ba diketibû. Tirsiyan ku xort di bin vê bandorê de bimînin, rabûn biryarek dan, gotin em ê li her bajarê Tîma ava bikin û avakirin jî. Yani binêrin avakirina Diyarbakir Sporê û nizam Bîngolê û nizam Wanê û Mûşê giş di wê demê de di wê teqmê de ne. Tiştekî ku weke tevgereke azad ku me biryar dabe. Ji bo hişmendiya xwe, ji bo siyaseta xwe, ji bo perspektîvê xwe ku em ê bi kêr bînin me nekiriye yanî ya rastî. Ev ne tiştekî wiha ku meriv lê matmayî bimîne. Weke ku hûn dizanin beriya 500 600 salî ku sazkirina dewletekê li qevdê şûrekî dinert bi tîr û kevan bû. Me di wî wextî de ji xwe re dewletek ava nekiriye. Hewqa hêsan bû yanî li tîrekê dinert, li şûrekî dinert, li mertalekî dinert, li îradeyeke xweser dinert. Me nekiriye. Îro tank û top û mobîlîzasyon û nizam medya û nizam çê û nizam çê bûye jehr û ziqûm ku meriv nikare ji navê derê wê demê hewqas hêsan, rehet û her kesî dewleta xwe, xanedaniya xwe, desthilatdariya xwe bi devê şûrê xwe ava kiribû lê Kuşek ku pêdiviya Kurda tiştekî wiha tune bûye ku di nava dîrok de ji xwe re serxwebûneke ser erdê xwe ava nekiribe ya jî ku ava kiribin lê xwedî deneketine, xwe neparestine. Yanî ez dixwazim bêjim çi? Ez dixwazim bêjim ku em ne gelekî şerrûd in. Na, ew gelê ku şerrûd, ê ku şerrûd bûn dewleta xwe saz kir. Ji xwe tu ji bo çi şer dikî? Ji bo erd û milkê xwe şer dikî yanî? Tu ji bo çi xwînê dirijînî? Ji bo erd û milkê xwe, ji bo xwesteriya xwe, ji bo efendîtiya xwe. Ji bo vê herê xelkê çima bikujî? Tu çima şer dikî? Nekirine. Loma jî yekîtiyek nehatiye avakirin. Loma jî hişmendiya yekîtiyê gelek qels e. Ez nizanim bi uzlaşma ya tirkî bi kurdî ku em kîja peyvê çûna wê de pêk bînin wê were heman wateyê erê dibe ku li hev kirin. Yanî mesela çandeke me wiha jî nîne. Mesela di nava sosyolojiya siyasetê de weke têgehekî Behs dikin dibên lihevkirin ya jî lihevhatina Qetelonî yanî di hinek ciya de. Ê ku ev hişmendî nîbe, hişmendiya siyasî jî nîne. Yanî siyaset ev e ji xwe. Ya şer e ya tê li hev werî. Dikaribî şer jî bikî, qepasita te yî şer jî hebe û qepasita te yî lihevhatinê jî hebe. Ez vana çima dibêjim? Ez vana ji bo van tişta dibêjim. Me şerekê çekdar ceriband. Qederê 42 sal jê encam derket? Na. Yekîtiya me ava kir? Na. Ê ji me re ji bo yekîtiyê çîmento lazim e, çîmento. Îro Futbol jî çîmentoyekî wiha ye. Avam çend kes in hatine vir. Sibê wê maça Amedsporê dest pê bike. Ji aniha ve 30,000 bilêt hatine firotin. Îro yek ji nava me bixwaze here wê maçê wê bilêtekê nebîne. 15 roja carekê ev însan tê. Beriya wê diaxivin, piştî wê diaxivin. Siyaset temas e yaw. Ne ku ez werim li quncikê xwe rûnêm ez ji te re bêjim tu ji min re bêjî ez ji te re bêjim ez ji te re tu ji min re bêjî. Dînamîk e. Temas e. Avakirina herêmên temasa ye. Futbol vê dide dest. Ji bo vê mînakê ez ê mînakeke Cezayirî ji we re parve bikim. Hûn dizanin Eniya Rizgariya Cezayirî ku navê FLN bû, ew hat tîm ev tîm e. Ev tîm di sala 1958 de hate avakirin. Û şerê çekdar jî ê resen jî di wê salê de jî. Gur û geş bû. Di sala piştî çar salê dinê yanî di sala 1962 a de Cezayîr bû serbixwe. Serokwezîrê yekem Ferhat Ebbas digo bi saya serê vê tîmê ku navê vê tîmê jî naveke navdar e, 11 kesên serxwebûnê, 11 kes, navê wan ev bû, 11 kes, 11 kesê serxwebûnê. Ev 11 kes futbolîstê navdar bûn. Hemû di lîga Fransî de dilîstin. Mustafa Zetûnî, Raşîd Mikaolî ku di wê demê jî pir bi nav û deng bû. Evana tevlî neh kesa şevekê Fenerê wan civand, wan ji tîma wan qedand û bire Tunusê. Li Tunusê vana êdî gotin ti têkiliya me bi Fransiya û bi tîmê Fransiya ve nemaye, em êdî tîma gelê xwe ne, tîma Cezayirî ne. FIFA li hemberî wan derket, UEFA li hemberî wan derket, qet kesî godar nekirin. Di nava çar sala de qederê 90 maçî, maçê dostanî ji bo propaganda FLN'yê û ji bo perecivandinê kirin û bi serkeftî kirin, loma Serokwezîrê yekem Ferhat Abbas got bi saya serê wan em deh sala bi pêş ve ketin. Yanî li gorî vê ku em şirove bikin, serxwebûna Cezayirê wê ne di sala 1962 a wê biçûne heya 72 a. Tesîrê lê biner. Tesîra mezin. Yanî gava ku em li Afrîkaya Başûr dinêrin, li wir mînakê gelek balkêş hene. Yek wan jî ku hûn baş zanin gava di notî de Nelson Mandela hate berdan, di notî çara de di hilbijartinê bû serokwezîrê Başûrên Afrîkayê tîmeke rugby hebû. Di 94a de ew bû serok û kesên ez nizam ez dibêjim çermreş tiştekî nexweş e, gotineke dinê heye gelo ji bo ji bo reşik û spî rast e, reşik û spî yanî nefreteke hew qas gur û geş di nava wan de heye ku yanî dixwazin yanî ji xwe spiya gelek êşandiye reşa ê jî reş bûne serdest û ew jî li dû tolhilandinê ne weke barûdin yanî di vê meselê de qîza Mendela jî jina Mendela jî wî terk kirin. Ew tenê bi serê xwe ma. Hişmendiya wê ev bû, Êdî em desthilatdar in. Êdî ji me re welatek lazim e. Divê ku em giş bi hev re di nava yekîtiyekê de bijîn. Û alava ku serî lê da rugby bi xwe bû. Piştî salekê ji xwe pêşbaziya cîhanê ya rugbyê li heman welatî li başûrê Afrîkayê li dar diket. Tîma wan jî qels bû. Lê bi baldarî ez nizam kesê ku temaşe nekiribe bi tirkî dibê yenilmez bi kurdî têk naçe bi vî fîlmek heye. Morgan Freeman jî wî dilîze. Pir pir balkêş e. Ez pêşniyar dikim herin binêrin camêr çi kiriye û çê afirandiye, çi derketiye holê. Ew aşitî û aramî çawa saz kiriye. Min got tîma Misrê. El Ehlî hê jî heye, hê jî pir bi nav û deng e. Li hemberî mêtingeha mêting yanî kolonyalîsta hate avakirin. Evana îslamîst in jî. Topa xwe jî dilîstin, siyaseta xwe jî dikirin. Ji xwe futbol ev e bi însana ye û nexasim futbol ji xwe ji bo alîgira ye. Ê alîgir xwedî fikir in, xwedî raman in, çalak in, xwedî daxwaz in. Yani em tenê yani maç e, lîstin ne wiha ye. Jiyan çiqa diherike di nava wê de ku girseyiya te yî alîgiriyê çiqas mezin be ev tev bi hev re diherike. Nexasim di van dema de em dibînin rasta rast neyartiya Amedsporê tê kirin. Yanî yekî kujêr kiziyê jinekê derxist par bikir. Rabû Amedspor tevî rêveberiya xwe vê şermezar kir. TFF ceza daye. Lîstikvanekî kî çekdar Ohanet ji Colemêrgiyê piştî gol avêtineke xwe ew bi bîr anî, destê xwe avête Xwedê negire ev ku kesî wî hene. TFF wî ceza kir. Leyla Zana yanî Bursa Spor li Somayê ye ne Amed ne tiştek cî jî ne Kurdistanî ye. Rabûn çêra ji bo ku em bêjin nijadperestî kirin, şeref bêşerefî kirin, dev avêtin birêz Leyla Zana. Yani tiştekî din e dixwazim yan tê ber zimanê min weke kêmasiyeke mezin û bi rastî jî ez naxwazim ku di dilê min de bimîne. Di hişmendiya me de erê Xwedê ne giravî dijminatî heye em li hamberî mêtingehê xwe, kolonyalîstê xwe, desthilatdarê xwe em şerekî dikin. Xwedê ne giravî em ji wan hez nakin. Lê tevgirtina me tiştekî wiha îdeolojîk e. Ew mesela Tirk ji me hez nakin. Çima em ji wan hez dikin? Tirk ji me nefret dikin, çima em ji wan nefret nakin? Û bi vê jî em ew bena yani şanaz in, em ji wan nefret nakin. E çima bavo? Çima? Bê vê hişmendî dibe? Bê vê tu nikarî xwe ji wî cuda bikî. Yanî camêra tiştek ji destê wan tê dikin. Ku em vî tiştî dikin bena wala em ji weke wan dibin, em ne weke wan dibin. Bela ku em di ser tiştekî de dikin, tiştekî bi heq, tiştekî bi ehlaqî, tiştekî bi wijdanî mafê me heye. Ê çi ye? Yani heya ku em di futbolê de xwe dernexin astekî, em ji hev cuda nabin, em xwe nexapînin. Siyaset ne karekî cudakirinê ye. Mînak mesela çand Alavekî alavekî cudakirinê ye. Cuda dike ji hev. Lê dîsa siyaset wî tevlî hev dike, wî tîne ba hev. Ê bi rastî ku em ji xwe re tiştekî bixwazin, tiştekî ê me Bi zimanê xwe, li ser erdnîgariya xwe, di nava dîrokê xwe de, di nava hişmendiya xwe de bibe ya me, dibe ku di vir de em cudaxwaz bin. Ku ev tişt ji bo wê hene. Ev tişt. Me dikin yek û me ji ê dinê cuda dikin. Ev tiştekî rasteqîn e, şênber e jî. Mîna gava ku Quba Cîhanê li dar dikeve, her kes netewê xwe diparêze. Netewê xwe diparêze. Ê me jî ew e bela ku ne hiqûqekî me tune, em tune ne. Ne statuyeke me. Yanî halê hazir em ne navgînekî kulturî ne jî. Ê û ji bo van kar û bara bawer bikin ji min siyaset têr nake. Qeweta siyasetê têr nake. Ku em giş siyasetmedar bin jî têr nake. Û me ceribandiye ya. Ava emr bû çi? Tiştê ku ez zanim ji 85 75 vir de ez nava siyasetê de me ka. Loma divê ku em jiyana jiyanê domîne bikin, ji bo ku em karibin jiyanê domîne bikin alavê me hebin, ev alavên tîmê werzîşê ne, Serkeftiyên muzîkê ne, wênesazên senet in, sînema ye, spor e. Divê ji xwe siyaset xizmeta van de be. Her tişt serobino kiriye. Divê ku her tişt xizmeta siyasetê de be. Tiştekî wiha tune ye ya. Tiştek wiha tune ye. Bela ku jiyan esil e, ev esil in. Divê ku siyaset xizmeta wan de be, siyaset ji wan re rê veke, siyaset bala xwe bide ser wan, ne hukimdarê wan be. Yanî di vir de ji xwe hişmendiyeke gelek ew balkêş, hişmendiyeke ku serê meriv bêşîne heye. Ev pirsgirêkên mezin in ku em van pirsgirêka ji hev ve neçirînin jî ez ne bawer im ku em hinek gava bavêjin. Xusûrê me min jî hevkî dirêj kir. Muşkile nîye. Em ça bikin? Erê em Pirsa bistînin. Ez ser axaftina te hinek tişt dixwazim bêjim. Kerem kir. Belê. Ez li Swêd dimam teqrîben 105 şeş sala. Swêd welatekî wilo ye ku 300 sal bêhtir hiç şer nekiriye. Û şer tê de çênebûye. Ew Norwêc û nizanim Denîmarka, Fînlandiya wa ji hev hatine veqetandin. Ser masê rûniştine û lev kirine û ji hev hatine veqetandin. Îca ême dijminekî me heye ji çaxê ku li Asya Navîn û heta îro gelek dewlet û împaratorî niza çi çêkirine ketine gelek welata de. Yanî ji Orta Asya heta îro tu carî bi tu miletê cude re ew ku digin gaşiyê û di nava de pirsgirêk hebûn li ser masê Tim meselê xwe hal nekirine. Di zor ketiyê de bi zor derxistine. Îca ez berê xwe bidime Swêd, katalog ê telefona ya giştî ne ya herêmî du pelê dawî hê jî îro eynî bi şiklî ye, dibêje erkê û mesultiyê yekî Swêdî çi ye? Yanî yek Swêdî erkê wî li hemberî welatê wî, miletê wî çi ye? Yek dibêje eger dewletek har ji bonî ku Swêd dagir bike hingê erkê te çi ye? Bersiva wê ev e, tê de dinivîsê hê jî nivîsandiye. Hinekê guherina Swêd karin bixwînin. Dibêje wextê welatek hat welatê te dagir bike divê te dîrek rasterast herê cihê eskerî di aniya şer de şer bike. Eger ew derfetê te nebe divê tu şerê gerîla bike. Eger ew derfetê te jî kê nebe Tê sabotaja bike. rê û pira û niza çi bişikînê, xera bikê. Eger ew jî nebê av û nan nede dagirkerê xwe. Dibêje eger ew jî nebê, dibêje di nava xwe de, di dilê xwe de nifira lê bike, pê re lebnewe. Ev ji bonî dewletekî wilqa ku masûm û însanî tê xuyakirin, ev şert û mercê wan e. Îca ji bonî me jî şer lazim e. Lê li ser berjewendiyê neteweyî û sûda neteweyî lazim e. Ne ji bonî berjewendiyê îdeolojîk û partîcîkî. Elbete kê partîcîkê nirxê vî gelî ne. Yanî em erê rexnê me jî kê hebin lê bê partî jî kê çênabê, bê organîze jî kê çênabê. Mesela Kek Elî behsa yekîtiyê kir. Esas yekîtî ne bi peymana li gorî min belkî ez xelet jî bim ne bi peymana ku çend partî werine cem hev û bêjin em bûne yek. Tiştî wilo ez bi xwe wê yekîtiyê yekîtî nizanim yanî. Yekîtî tiştekî dî ye. Yekîtî dijminê te heye. Tu gelek grûp in, gelek partî go tiştê tu dikî zerarê bidî wî dijminê te. Ne bidê hevdu, ne bidê millet. Yanî ez dibêjim 20 partiyê me hene ya jî ke sed komelê me heye û hemû jî ke Noqta wayî mişterek dagirkerî ye, dijminê te heye. Tu di nîqaşê xwe de, di xebatê xwe de, di çalakiyê xwe de tu çi bikî gereke zerarê bidê dijminê te. Wextê her keskî tu ne li cem hev jî kê bê û tu ne pevra peyman jî çênekiribê, te xebata xwe kir, di xebata te de, di axaftinê te de, daxuyaniyê te ye, Çalakiyê te zerarê dide dijminê te, tu yek î. Tu ne ji cûde yî. Ji ber zerara te diçe eynî nuqtê û fêda te jî kê didê ew ê ku tu ji bonî derketiye rê. Yanî yekîtî li gorî me ev e. Îca bi rastî jî kê mesela tiştê ku ez min tê de jiyan kiriye û dîtiye bi çava. Yek partiya me Kurd a bi giştî serî de pkk destûr nadê, keyfxweş nabê ku sazî bi serê xwe bê û neteweyî bê. Yanî avana ne bes pkk ya, hemû partî wilo ne. Ber her keskî li gorî hêza xwe, li gorî derfetê xwe belkî zêde ne wê xuyakirin, şert û merc ne dê xuyakirin lê di baweriya wa de, di îdeolojiya wa de hemû partî weka hev in. Ez nimûnekê bidim, yanî ez di teqrîben 15 sal fermî di nav PKK'ê de min xebat kir. Û wextê me Dalkurd çêkir ê li hemberî me derket PKK bû. Fermana me rakir, biryar ser me girtin, tehdîd ji li me kirin. Digot, Wa ala Kurdistanê hildaye win Berzanî cî ne û win ne me ve girêdayî ne. Aliyê Berzanî cî ya jî, ev nimûne ji bo nê hemû partiye dibêjim, ne bes ez her du nava dibêjim, ne bes ew her du navin. Aliyê Berzanî cî ya jî ke digot, Hûn berê nav pkk de kar kirina ev qulûbe jî ya pkk ye. We al jî hildabê hûn girêdayî wan e. Me jî me digot em ser riya rast in. Wextê her du me qebûl nakin em ser riya rast in. Yanî min di serî de jî got tu hêz bê û berjewendiyê derdora te ji saziya ku te afirênê de hebê bawer bike ew tesîrê zêde ser te nakin. Ez nimûnekê dîse bêjim. Ê me ku donar difirot alîgirê pkk bû. Tabî sê febrîqê dî jî hebûn ku ê kurd ku bibine sponsorê me lê wî zêde sponsortî dikir ji bonî ku berjewendiyê wî jî kê ji me hebû. Yanî milyonek kron dida me salekê de wî 20 milyon kron kar dikir. Ji ber me meyla alîgirê xwe, endamê xwe, xebatkarê xwe û rêveberiya xwe dida wî sponsorî. Îca diçû cem tehdîd dikir, digot tu Dalkurd sponsor bike em ê fermana te rakin. Digot ez ji we me, ez alîkariyê jî ke dime we, ez şahdê vê tiştî me. Ez alîkariyê ke jî dime we, li dime Dalkurdê Fêda me tê de heye. Digot çênabê te bidiyê de ala Berzanîciya hildane. Wî jî digot ez nadim. Lê 120 restorang wê ji min qut bin. Win deh restoranga min ve girê din, ez ê qîma xwe ênim ku 120 restoranga jî kê ji wana negirim. Îca bi rastî jî kê problemê me yê esasî yek saziyê me serbixwe, azad, hişmendî fikrê we li ser hesabê we, li ser saziya we Hebin jî min nedîtine, nînin. Ev serê me gelekî têşênin. Ev barê me gelekî giran dikin. Yanî gelek hesanî ye yanî ez teqrîben pênc sala me li Amedê me û gelek sazî jî têkiliyê min çêbûna, beşdarbûna min çêbûye û berî niha jî kê gera min çêbûye. Me sazîkî ser bi xwe nedeytiya. Yanî sazî çi ye? Armancekê tu ji xwe re dideynî, bernamekê tu dideynî, stratejîke wê, taktîkî wê, şêweyê rêxistinê wê tu dideynî û li gorî wê bi hev re xebat kirin ji bo ku hêz çêbibe. Eca ev çi ye sazî? Kongra wê heye ku endam organê herî bilind in. Ji endama meztir ti kes nîne. Ew biryar digirin her pêşî bê ya jî salê carek, du sal car biryar digirin rêveberiya wê wa biryarê wê dixe jiyanê de. Îca endama rêveberiya midûrê giştî ya xebatkar in. Û di vir de mekanîzmê kontrolê ne, rapor in. Arşîva, protokol in. Li ser vî asasî sazî nînin yanî. Yanî ez li bajarekî 50,000 nifûsa wê Borlengê jê re dibêjin. Tu carî tu carî ez dibêjim sosyal demokrat şaredariyê de îqtîdar in. Serokê bele şaredariyê bêyî partiya xwe gotibê îlçe başxanî bêyî wî nikarîbû yek pêşniyarê ji bonî guhertinê bike. Ê serokê partiyê di gotiyê de tê li gorî bawermendiya me, îdeolojiya me, zihniyeta me te qizinc kiriye. Xebata te ji bonî gişt bê lê ti li gorî soz û ahd ku me ji milet re dana tê li gorî wa xebat bikê. Lê xebat ji bonî her kesî bê. Îca ez diçime bajarê xwe Nisêbînê. Ew ê ku serokê şaredariyê ye Ji ber pere li wir hene. Xwedî biryarê hemû Nisêbînê ye. Ti diçê îlçe teşkîlatî, ez bêjim, ez bi vê jî nimûnekî wilo biçûk bêjim. Ez diçime şaredariyê di kursiyê ku ti tê de dirûnê paqê te dikevina hewa de hingî xweş in û nerm in û xweş baş in. Tu dieyşênê di vê derî de yek xizmetçî heye çayê tênê Kaxet di binê çayê de ye û qedehê gelek wilo xweşik in. Yanî û erebe li derve ne xizmetê te hebe te herê deverekê cih de te erebê û şifêrê wa jî hene te dibê tu dûv re tê cihê partiya ya jî partiyê. Ev ji bo hemû partiya wilo ye. Belkî hinek neketine îqtîdarê de lê ew jî bikevin eynî ji ber metod û yontemê hemû ka weke heva. Ti tê partiyê kî ewê go di wir de ewê go tê ez ê dengê xwe hildim ez karim hildim. Ti tê cihê partiyê ya jî kê mesûlê wî bajarî Ê wê partiyê. Te dayîşênê kursiyê wê plastîk in, rengo rengo ne, lingê wa şikestî ne û di tuwaletê de jî kaxit nîne. Esas ê mezin ew e lê pere li cem nînin. Ew ê ew ê ku li şaredariyê ne ew pere ne yê wî ne û ne yê bavê wî ne û ne yê xal û amê wî ne. Ê wî miletî ne. Bi ha Eca partiyê me jî çi dikin? Wextê berendamtiyê tên. Evana ez bûme şahidê wê jî kê. Belkî mijarkî cude ye lê hemû girêdayî heba. Mesela dibêje berendamtiya yekî û delegê me hene wê hilbijêrin. Lê pişt qolîsê de lîsta wî hazir e. Ya me bi xwe gotiya ya yanî ne Henekê xwe bi xwe bikin û ne jî bi vî miletî bikin. Bêje ê berendamê me ev şexs e û ne hewceyî tişkî diya. Dîsa em ê qebûl bikin wê milet jî kê qebûl bike. Lê hûn bijine milet asil hûn in. Wayê hûn delege ne hûn kê hilbijêrin hilbijêrin. Ê carna jî kê wilo hevsar destê wa derdikeve milet yekî ku ew napejirinin dihilbijêrin cih da nêxekî dixine sikura wî de ya bi dewletê re ştexiliye ya Namûsiztî kiriya bibhurin nayê wî cihê. Eca bi rastî bi rastî ê li gorî xwe tiştê ku ez dibînim problema ma bê sazî çênabe. Yani sad saziyê civakî sivîl li Amedê hene bêhtir jî kê. Bêhtir. Eger ev saz sazî rolê xwe bilîzin karê di nava Partiyê îdeolojîk de erdhejê çêkî. Ji ber li civatê pêşketî de saziyê civakî xwedî rol in, xwedî gotin in, xwedî biryar in, xwedî bandor in. Li cem me eksê wê ye. Yani ez ê nav dim, bibihûrin Mehmet Kaya heya dibêjin ticaret odesî başxanî. Wellahî got Diyarbekirê bi rê ve dibe ew e. Ê got biryara ser Diyarbekirê jî ser Amed Sîpor û ser sendîka û li ser şaredariyê jî kê didê ew e. Bes evana nayê nîqaşkirin, nayê hesab nayê xwestin. Niha gotinik heye. Gotinik heye li cem me Derbas nabe, nayê gotin û ew gotin sebebê hemû başiya ya. Çima? Em tu carî nabêjin çima. Yani wextê te got çima tê lê pirsî. Wextê te lê pirsî tê Ayşênê di wir de çi heye. Bes ji bonî got çima nîna Ew tiştê dî jî kê nabin. Êca Dema me qeta ha. Ez dawî dikim kerem ke. Ne da. Na tamam. Qediya? Erê erê. Hinka pirsê hinek hevala hebin min ew bikin. Yani ji kerema xwe erê erê. Pirs. Wextê Denîz Nakî ji vir ruhseta îptal kirin, bi giştî me dişopand zaten. Vegeriya ka li Almanya bû li ku we nizanim. Tabî di fikra însana de got ya Denîz Nakî madem ji vir te ruhseta îptal kirin, aha da ku li wê derê ye û pir ji te jî kir. Min di yani min şopand, ez texmîn dikim heger şaş bim serrast bikin. Te got ya Denîz Nakî nehat. Me jê teklîf kir were dal Kurdê bilîzin Denîz Nakî nehat. Û û tiştek ez zanim Denîz Nakî li tu cihî nelîst. Yani hanî biçe li tîmekî bilindtir, lîgek bilindtir bilîst Stenbolê de tamam. Tiştek ez zanim ji wê rojê de Denîz Nakî futbol nelîst û ji te pirsî bûn bi xwendî. Yani te gotû me teklîf kir camiyê nehat. Çi mesele bi we ye? Mere. Deniz Naxî wextê ku biryar ser derket hem futbol lê qedexe kirin Tirkiyê ez bawer dikim. Me têkilî pêr çêkir bi rastî û têkilîkî gelekî bi xwestin û kirin. Û em gihanê de jî kê. Me got were dal Kurd te divê weka lêstikvan. Amed Sîpor çiqa bidê te jî kê aliyê aborî de em ê zêdetir jî kê bidin. Û Ti ne wek leystikvan jî kê bê wek sembolekî ku te li Tirkiyê nikarîbû futbol bileyzê û li te hate qedexekirin ti li cem me bê ji me re dibê sîlahekî gelekî mezin. Yani ew sekinandina te li Kurdistanê Tirkî û û li wir ti qedexe bûye were cem me. Îca Deniz Naxê tiştê ku min fêm kir Hinek ez zanim, hinek nizanim. Çavê wî li pozîsyon nabû. Yani bibe yekî şaredar, bibe parlamenter. Ê bersiva got wî daye min, ez pê re têkildar bûm, ez gelek vekirî bêjim. Got ez ji îro pê de ez ê futbol nelîzim, neçime te qulûba, ez ê çime çiya bime gerîla. Û piştî wî jî me bela xwe jê navekir. Yanî xwestina me zêdeyî her kesî hebû. Ew jî ki ji ber ku em wî karibin li hemberî Tirka bi kar bênin. Yanî ez gelek vekirî dibêjim. Yanî yek sekinandin daye û Tirka jî ki ew qedexe kiriye, dinya hemû zanê û ew şexs wek sembol cem me bê wê sûdeka me Kurda jî çêbibe. Lê nehat. Dûvre çû jî kê bi rastî. Yanî çû çiya jî kê û ji wir vegeriha hat kete mixabin riyê xirab de jî niha hinekî baş e di rûma wî. Nizam bersiva te da neda. Spas. Kerem kim bersivê pirsê we nebin. Mamoste dixwazim tişkî bêjim. Bi rastî we pîroz kim. Yanî mijarekî cuda ye. Ser vê mijarê elbete meriv bike. Lê di ewka naveroka mijarê de tiştê min dît pir zêde zêde dijberiyekî siyasetê û partîtiyan falan çêbû. Yanî di vir de ez dibim parî risim wek teng tê xuyan dikin. Ew naveroka kolonyalîzm bû bi rastî ji bo fikra netewîbûnê. Bo hişmendiya netewbûnê gelek gelek girîng e. We gelek mînak dan Cezayir e, Afrîka Başûrî ye, Misir e û Îspanya gelek welatê din. Elbete ew potansiyel heye, ew civaka dînamîzma heye kî wî bi kar bîne jê sûd bigire. Têkiliyê sermaye û civakê jî di wir de dest pê kir. Ça Kek Ramazan çîroka Dalkurd lê got û ew zîncîra restorant û stendin û dayîna wî jî ew jî gelek tişt dide, civak dixwaze ew ê çi bigire çi bide. Têkiliyên her du aliyan ça bige ev e. Di vir de em Kurd bi rastî salên heftê vir de elbete Ew bayê we got 66 80 vir da li dinê seranserê dinê bayê ciwaniyê ê çepîtî û sosyalîzmê vir da hat bandorek xirab ser civata Kurd jî kir elbete. Tiştê aliyê başî jî hene aliyê xirabî jî hene divê berfire me lê bine. Lê tenê bi aliyekî lê çawa em lê binerin ew ê şîroveyên me jî teng bin. Bi rastî dibim Di wir de jî em li xwe neaxîne. Îro tarîkat hene, cemaet hene, milyon dolar sermaye destê wan de ne. Mînak wek me menzî, tarîkata menzî îro sermayekê pir dike û civat mobîlîze dike. Bi hezara ya jî bi milyonan mirîdê wan hene bêje here xwe vê ewkê de ser kevran de bavêjin ew belkî bavêjin derin cenetê. A futbol jî bi rastî ji var bayek e. Eger ew fikra netewî, ew kesên azadî û serxwebûna vê miletê ji xwe re kirina armanc eger hişmendiyek wê hebe, sahayekî gelek bakîr e. Xwe divê bi kar bînin, bi wê hişmendiyê tebigerin, bi rastî ew dîsa Key Remezan got, yanî ê ji min his dike ez ê jê his bikim, ê nefret dike ez ê jê nefret bikim. Ew Paradoksa divê li hemberê dijminê xwe bi rastî em xwedê û em û ew. Çunkî wan ew pîvan danîne. Îca di vir de jî ez yanî belkî min hevfireh kir lê qesta me ew ke siyaset di vir de îro 40 sal e tekerek çêbûye. Îro belkî grûbên biçûk em di bin wê yekê de wek Mahleba Xalî dibêjin û Ew market zincîrên mezin tu hukm û hêza me tune em wî biguherînin. Divê em vê rastiyê bibînin yanî em wê ew teker û parsela ser civatê hatiye ji alî ku hêdî hêdî bê şikestin. Ew jî çi ye? Fikra netewîbûn e. Berjewendiyê me yên giştî ne. Em hemû ser wê bûne. Partî, grûp, sazî, tarîkat, dîn, vana hemû divê em jê îstîfade bikin ji bo berjewendiyê miletê Kurd. Spas, malê ava Kek Ramazan wê tişkî bêje. Belê. Ez ê alîkî ne bi te re bim. Îro li welatê me du hêz hene, ê sereke tu jî zanê. Yek dewleta Tirk e û di do jî kê pkk ye. Ez gelek vê vekirî bêjim. Di nav miletekî de wextê ku huzûr hebe, rehetî hebe, dewlemendî hebe, rêxistinkirin gelek zehmet e. Yanî di devera ku mişkula hebe. Tadarî hebe, bêhizûrî hebe, tirs hebe, rêxistinkirin hesanî ye. Dikarê wê civakê zû ji ber sîlahekî dikeve destê te de ku dikarî bi kar bêne. Îca dewlet dijminê me ye. Jixwe tiştê em Kurdê ku pê xwe dixapînin, em hêviyê ji dijminê xwe dikin ku bibe însan. Yanî vêna ji bîra bikin. Yanî belkî hêza me têrê neke ku em ser bikevin, lê em ti cara hêviyê ji dijminê xwe nekin ku wê baş bê û baş li me binerê û xebat bike. Îca gotina me ev e. Erê zincîrleme çêkirina lê zemîn, potansiyal îro muezzem heye ku em tê de hespê xwe Siwar bin û bimeşênin. Yanî milet ji her duka jî ke ne memnûn e. Ez gelek vekirî diştexilim. Ji her duka jî ne razî ya. Bi polîtîka PKK jî ke û ji xwe dewlet dijminê te ya. Baş e ev ê ne razî win çima di nav va de rolê xwe naleyzênin? Win çima vana rêxistin nakin? Win çima vana nayînne cem hev? Ev gelek in. Bawer bike bi milyona heye. Îca mesultiya we zêdetir ji dewletê û PKK ya go win vêna nakin. Nizanim ez dime fêmkirin na dime fêmkirin. Vêna jî ke ne bi nêtikî xirab ez dibêjim ez wê gelek vekirî bêjim. We rolê xwe li reîs bana pkk jî zêde xeletî nedikir. We xwe di nav milet de xwedî seknandin bana yanî dûrûş, redîqal, çalekî li gorî quweta xwe, li gorî Derfetê xwe zanebûna xwe kê hûn zanena ez wê jî kê gelekî zanim daliyê zanebûnê de hîç problem nîna lê daliyê fedekariyê de ez ê gelek we rexne bikim û ez ê gelekî jî kê berê xwe bidime we daliyê fedekarî de yanî ez tiştek zanim ez gelek vekirî bêjim di nav PKK de ji ber ku şixulî me Ez ti carî nebûma nav de şixulê me jî nebûma îdeolojîk. Lê tiştekî wa hebû. Endamê wa, xebatkarê wa, Turkê wa li milê wa û şev û rona milet de ji mal dikevê malê de mihellê, bajar, gund, cada. Win ev wek rexnekê dibêjim. Hûn çûna qata bîsta rûniştina Win bêjin bere Kurd werine cem me û asansor jî kê nîna. Ê nayê wala nayê divê win herine cem va Kurda. Divê win ne va Kurda bin. Divê win va Kurda bi rêxistin bikin û riya rast şanî wa bidin. Yanî tahrîbatê ku PKK dike û zilmîtiya ku dewlet li me dike gelek hesanî ye ku tu min xizinc bikî. Êdî xizinc bikî, êdî xizinc bikî. Lê hûn çi dikin? Yani bibhûre ez ê gotinekê dibêjim ne şexsê te de dibêjim. Hûn bes muhandistiyê dikin. Hûn ne xebat, hûn xebatkariyê nakin. Bibhûre ku ez vê dibêjim lê ez weke xwe diştexilim. Pêwistiya me Kurda bi xebatê heye. Bi wî aqlê wa, bi wê zanistbûna wa, Bi wê perwerde û asta we zanistiyê em muhtacî wê ne. Em pêwistiya me pê heye. Lê nîne li cem em li cem xwe nabînin. Divê hûn werine cem me. Heta hûn newne cem me Wê rewşa me ev be. Gelek spas. Spas xweştir. Mamoste yani mafê ew kêr bû. Yani Erê erê mafê Bersivê. Erê erê. Lê beriya wê ez dixwazim di gotina bêjim dîsa tu mafdarî. Hefteya ku borî TFF ceza da Batman Petrol Sporê. Ku em dizanin rêvebiriyên Batman Petrolsporê ji AKP'ê ne. Yani Ferhat Nasiroğlu wekîlê yek ji ê AKP'ê ye. Ji xwe bi malbat bi perê xwe birêve dibin. Lê alîgir xwedî li Rojava derketin. Heya do di maçê wan de ew muzîka vekirinê û muzîka dibê Kurtlar Vadisi hebû. Dîsa alîgira bertek nîşan da wê guhertin. Mêrdîn Spor, Mûş, Bîngol, Wan, Elezîz, Riha, li Mêrdînê tîmeke asta sêyem de heye fosfat. Ez dixwazim çi bêjim? Ez dixwazim îro weke ronensansa futbola kurdî dest pê kiriye. Û di nava xwe de jî xwedî helwestek e. Em vê helwestê li kur dibînin, di tevgirtina alîgira de dibînin. Gelo çima wiha bû? Bela ku ji alî hinek hêza ve siyaset hatibû domînekirin. Yanî siyaseta ku bi dewletê re tê meşandin hatibû domînekirin, îro jî tê domînekirin. Lê siyaseta navxweyî ya bi civakê re vala ye. Û bawer ke ev hişmendiya ku derketiye pêş û bi gav bi gav bi pêş ve diçe, siyaseta ku ji alî siyasetê ve me domîne dike jê ne razî ye. Yanî vê domînasyona xwe li ser qada futbolê dev ji demokratîkbûyîna xwe berde hê xwe li hemberî wê ancak tev digire. Li şiklê Amedsporê binêrin, li hilbijartinê Amedsporê binêrin, tevgirtina Amedsporê binêrin û li alîgira binêrin. Weke ku min got li Batmanê, Mêrdînê, li Wanê, li Iğdirê, li Egriyê, li Elazığê, li Rihayê, li Mêrdînê tiştekî wiha ye. Yanî ev civak ji xwe re Li heremekî dinê, li gendaveke dinê digere. Hebkî ji vê siyaseta domînantkar dûr dikeve. Bi şiklekî şênber ku tirk dibêjin nesnel. Yanî gazinê me hebkî Ji vî hawayî siyasetê heye. Yanî em dibê siyaset ne tenê ji retorîka we îbaret e xwe bi xwe. Siyaset têkilî bi gel re ye û va gel jî xwe dihonîne ya xwe dihonîne wê. Yanî pira xerc dikin têne ba hev diaxivin. Ê ku gotinê we, pêşniyarê we hebin we çima? Xwe paş ve dihêlin. Gazinê me ev in. Loma axilbeyê me tevgirtina siyasetê hebkî beloq kir û me van ciyan nîşan da anî ber hev. Ne ku em hêza siyasetê, qîmeta siyasetê nizanin. Tiştekî wiha nayê qebûlkirin. Gotina me jî ne ew e. Divê ku siyaset jî xwe biguherîne, civak xwe diguherîne. Kerem kir. Yani bi rastî mamoste tiştê tu dê pera me. Kêmasiyê siyasetê ji hene, siyaset rola xwe nelêstiye. Sebebê wê hene divê me vê Îro her kes di ciyê lê ye û di şibaka xwe de li meselê dine. Ça tu ser minarê li taxê binêrî tê her tişkî bibînî, tu ser xaniyê xwe binêrî kê kolanê bibînî, tu di kolanê de li meselê binêrî. Perspektîfa tê bibînî cuda ye. Îro çi tiştekek Ramazan got em pê re nînim. Bi rastî di wir de ew ke ez karim dûr dirêj 20 sal zîndanê de mame. Em di zîndanê de di hundirê zîndanê de bine. Di qawişan de bi me re xeber nedane gotinekî bi vana tirşikçî ne ew hane ew hane. Heta heta car carna biryara lêdanê. Em di wan pêvajoyê de heta îro hatine. Sê kes mane çar kes e partî îro hene yanî navê wan partî û siyaset û ewkekî a wek armancek heye lê nav gel de bêjin bi girsayî nînin ew rastiya me ye lê serî netewandine. Ji dewletê re jî û siyaseta desthilata re jî gotine em hene, em Kurdistanî ne, em ewan in. Ha kêmasiyê me çi ne belkî negihîşt min civatê ew tiştekî dinê, rexnekirina wî alî dinê lê hûn sûcdar in ji pkk zêdetir hûn wer rola xwe nelêsîn bêjin ew neheqiyekî pir mezin e. Îro pkk tekel e lê wî tekelî jî ê wê piştgiriya wî dike dewlet bi xwe ye. Hêza me û xewata me îro hîn tune ke em li hemberî her diya çi ew ke. Lê seknekê ye. Ez xortekî bûm. Ez kî Malatya Yatli Bölge Okulu wê çayê erdhêja Licê de ez şandibûm wê rê. Hevalekî min jî bayê li vir e. Diyarbekir Spor wê çayê teze geş bûbû ew bi Malatya re wê derbasî Birincî Lîgê bûye. Alîgerên Diyarbekir Sporê hatin wir li Malatyayê re li leyîstika wan çêbû. Peyra di nav alîgeran de şer derket. Peyroyî ew çû çarşiyê alîgerên Diyarbekir ji xwe darê wan ewkê wan destê wan dabûn. Ülkü Ocaxî dest ew kirin êrîş kirin têra xwe lêdan li wan dan ew kir. Xesa min çi ye? Di wan deman de ji di nav mileta Kurd de ew hişmendî hebû. Em û ew hebû. Taxima me ye, Diyarbekir Spor. Navê wê hebî hebû Kek Ramazan Zana, qehreman hebû. Serê însana de wê hebî îdolekî wek qehreman li hemberê Tirka ya jî li hemberê alîgerên sporên din Kurda temsîl dike ya jî ê me ye. Ew hişmendî hebû. Diyarbekir Spor çawa ava bû, ala wê qasê zanin tey reng wê kesk û sor û zer bû. Pera dawiyê derxistin. Çawa ava kirin jî ew hişmendî çi ye, ew kesk û sor û zer ya jî van renga tomarkirina wê jî dîsa hişmendî ye. Lê civat wê astayê dabû kî ancax wê demê de wa dibû. Îro hatiye ciyekî din, civat hatiye guhertin, teknolojî pêş ketiye. Îmkan zêde ne. Mesela ragihandinê em karin ew bikin. Tiştê li Barcelonayê bûye îro li Kurdistanê zêdetir zêde. Amedspor çend ew kê alî tîmê wan alîgerê hene. Azraîl ew kê Gamozon çend di hemû deman de tu dinêrî her ne pêşe û hestên mîllî derdixin. A çi ye? Siyasetmedar ew saha ye. Kare li wê derê here bike wê mutfaqê ji wir Xwarinekî çêke, malzemekî yew bike, jê bike. Ê dîndar şê wê jê bike, dewlet şê wê ji wir îstîfade bike. Her kes ji wir e. Ew potansiyel tu wî bibînî ew bike. Di wê noqtê de tiştê hûn dibe em pê re. Lê mesela siyasetê de vegerin Kek Ramazan di wir de dehnxî dike ez pê re nînim bi rastî ew tiştekî Yani weke rûspî kes têke navire yani we jî her du jî her şaş fêm kir. Mesela me çi ye? Mesela Yani şert û şurûdê siyasetê ji do hê xurttirin îro. Bila ku reya giştî ji gelek tişta re amade ye. Ya werhasil bû bû bû. Yani divê ku em Hişmendiyeke wiha têkiliyê wiha ava bikin ya rastî ku em ji kêmasiyê siyasetê binêrin, kêmasiyê werzîşê binêrin. Pir in, pir in yanî. Dibe ku em hinek pira nava xwe de ava bikin yanî gelê me bi rastî serpiyaye. Ne henekê yanî şampiyonatiya Amedsporê derkeve Super Lîgê coşeke hesteke mezin ku em Pir pêdiviya me pê heye. Yanî hestê mezin me dikin yek, ne gotinê mezin. Û di nava civaka me de ê ku hestên mezin biafirînin lehengê wê ya jî kirdeyê wê jî gelek kêm in. Loma bira haya me ji hev hebe. Yani ev ne tiştê ji hev cuda ne. Tim û daîm eleqedar in û em karin bi hev re hevkariyê bikin. Welhasil me we reht jî kir. Ez bim gelek dirêj bû. Di vir de ku pirsekî kesî. Kutasî ez dixwazim piçek tişt bêjim. Berî her tiştî yanî wek mala we ye şixwa em nikarin we bêjin xêra bin hûn her du jî li vir in min digot belkî mala we jî ne li vir in. Lê mijarekî pir pir girîng e. Tecrûbekî te yê mezin ji xwe. heye û di nav Amed Sporê de jî hem pirtûk hem di ewka îstîşareya qurêlê şewirmeniyê de jî bi wan re şixulî û Kek Ramazan jî bi rastî tecrûbekî pir pir mezin e. Yanî ez dikarim bêjim li Tirkiyeyê qet rêvebirekî 15 sal, 16 sal di kulûkî de neşixuliye. Ew tecrûbekî pir mezin e. Ez pir pir ew dikim yan bi qîmet dibînim. Lê ew ke yanî azadbûn tişkî dinê ye. Yanî em bêjin welatekî dinê tu dikarî mesela bişixulî, bi her awayî bi hişmendiyê xwe kar bikî, pere top bikî, rêvebirê xwe, sporî, futbolîstê xwe tu bi kar bînî ew piçek dinê em bêjin ji wê alî re azad î. Lê Tirkiyê de ez dikarim ya bêjim wekî însanekî yanî pir tişt hatine serê min di hinî di tîma ciwaniyê de min ew kir. Carek du cara cilê me, eşofmanê me, formê me neşuştin. Me got ya formê me jî ne nû bû ê a taximê ê tîma A'yê didan me. Me mêze kir ya kevne mevne giş çiriyayê miriye me got ya Tîma profesyonel e, wan derdikevin em fedî dikin. Em bi Beşîktaş re, bi Galatasaray re, bi Fenerbahçe re dilîzin, formê me çirandiye. Ez qebûl nakim. Cilê me naşin ez qebûl nakim. Neyse min ji hevala re got em dernakevin maçê. Ya em çawa dernakevin? Min got em dernakevin. Min wan îkna kir. Neyse carek du cara rêvebir gaziyê min kirin, du cara jî Raynerê wê çaxê yek Çetîn Güler bi Ereb Çetîn, awa rengê wî ew jî reşik bû. Yek jî Tamer Güney zilamekî baş bû, demokrat bû yanî kîtab mîtabê wî hebû, demokrat bû. Gaziyê min kir, got Ramazan vî îşî kî organîze dike? Got wele ez û kaptan. Na got kî di pişteyê heye? Min got wele kesî pişt min tune. Ez û heval im. Got mêze tu futbolîstekî baş î, ez jî te dixwazim têxim tîma A'yê, tu ji xwe li ba me bilîzî, yanî tu profesyonelî de bilîzî, tu van îşa dikî, ez ji te re nabêjim tu neheq î, lê wexta tu van îşa bikî, ez du sê care dibîsîm tu organîzasyon dikî. Ew ê sabûn têxim binê nigê te, ew ê te bişîn. Mêze ez bêlim, ez bêlim, ew ê rêvebir te bişîn. Ew yek mesela. Çetîn Güler carek din ê, ew jî ji min got. Got mêze rengê min reşik e, lê ez ne heywan im. Mêze tu carek din ê awa bikî, tu zanî ji bo neheqiyê tu awa îsyan bikî, 100% ez ê herim li deriyê Mêrdînê, ez ê hemal û şerbetçî bînim, ez ê bidim lîstin, ez nahêlim tu bilîzî. 100%. Ev di do ji bo ew kê dibêjim. 78 79 Diyarbekir Spor yani di buhrankî de bû. Perê wî tune bû. Mehmet Macît bû. Mehmet Macît jî li ser tîma profesyonel min ji hevala re got hevalê de Xederiya de. Min got wê çaxê Burhan Kahraman pismamkî min bû. Ew jî şofêrê wî bû. Di şer şirketiyê de şofêrê wî. Nezîr Avê zane Nezîr Avê dibire. Na. Min ji heval re got ya ne rewşa wan ne baş e em Diyarbekir Sporê em bistînin. Ya got Ramazan em çawa bistînin? Ya min got em ê bistînin rehet e. Em ê herin delegasyonê re xeberdan bikin bêjin mêze ya vana giş futbolîstên me yê hêja difiroşin. Mehmet Macît Perez jî dixe cêba xwe tu zanî. Vî îşî em ê organîze bikin em ê kulûbê bistînin. Pir ne zehmet e. Ya hevalek bi min re xeyîdî hevalek ji min got Ya başa karê me tune, ya mî tişkî wer tune falan filan. Neyse bi min xeyîdî. Îcar tiştê Elî Fikrî dibêje tu dibêjî bi rastî jî ew jî bi Amed Sporê berê jî tecrûbekî wî du tecrûbeyê dinê jî hebû. Di rêvebiriyê de şixulî gora hişmendiya me, gora organîzasyona me pir em bêjin saha pir ne elverişli ye. Pir ne elverişli ye. Li vir pir pirsgirêk derdikeve. Aneka tu bêjî Ramazan Amed Spor çawa diçe? Do pêr ez li wir bûm, karkî min hebû li wir. Yanî ez du ro bi wan re bişixulim, ez ê sed heb rexne li wan bikim. Ez zanim. Du ro ez li wir bişixulim, sed heb rexne ez ê li wan bikim. 100% mesela tişkî çê dibe. 2000, 2000 hînî Gafaroxan nehatibû kuştin. Gîs Buhranê bû, Mehmet Macîd got Ramazan tu berpirsiyarê birayî. Min got pere, got pere tenya ye. Bira futbolîst neyên wila. Bira neyên kerwansarayê. Yanî kesîn kes bira neyên. Min got başka wexta tu werî çawa dibe, got ez jî nayêm. Neyse walî yardımcısı ew du sê cara pere şand ji min. Ez bê pere, bê pere. Mutfak, futbolîst, organîzasyona wan men kir. Gafar Okan hat got, Burayı kim yaptı, şurayı kim yaptı, şurası ne oldu, bu fotoğrafları kim astı, bu sözler, awa gotin motorê em bêjin şoreşgerî jî hebû tê de. Min daliqandibû falan, işte burası Güneydoğu, işte bulacaksınız kendinize bir saha. Piş awa çiya tiya, piş wan çiya ye destê wan e top, şalvarlî malvarlî, futbolîstê biçûk, ê zarok marok. Bunu kim asmış, bunu kim asmış, hepsi Ramazan Kahraman neyse. Kom bika. Tenge. Du me, mehekî, du me, sê me, mêze kir, ya go gerek tu 40 sal gerek di vê kulübê de bî. Vana tu çawa tu kirî falan filan. Du me şûnde jî ew Adnan Öktiren, Abdurrahman Yakut, Ya bu Ramazan nasıl dedi, ola biz getirmişiz onu, işte UEFA lisanslıdır, eski futbolcumuzdur. Neyse, gaziyê min kirin gotin ya valayî Gafar Xan gotiye ki Ramazanê ayir. Du sê cara jî em çûn ba wî, go li wir rûnê neke dosya te li wir, li wira dosya hene, ne go ê te, go li wir rûnê neke Dosya li wir e, dosyê we li wir e. Neyse yanî dawî dawî ez viya dibêjim. Li Tirkiyeyê ana Amed Spor jî tê de yanî ha ew jî tê de wek Swêd nine yanî mixabin nine lê lê însan dikare wan re jî mesela organîzasyon bike hinek di ji wan bêje organîzasyona wan rêvebirê wan ana Di nav rêvebirê wan de tev ê berê jî ê dinê jî viya du sê heb hene. Yanî ê di nav futbolê de hatine ji futbolê fehm dikin yek tune. Pere heye, pere tiştekî muhîm e tu jî zanî. Pere wexta hebe îş dere. Dere ama dere ku. Ez wê bêjim. Gelekî spas bo şîrovê te. Ji xwe min ber dawiyê hatine. Em qedîn. Erê li ser vê gotina te gotinekî min jî heye. Ji bo hinekî ronahî bikim. Elbet şert û mercê vir ez gelekî zanim û ez dişopînim û tê de jiyan jî dikim. Tiştê ku yek karibê bike û di bin îrada yekî de bê û yek neke ne sûcê dewletê ye. Yani em Kurd tiştê ku em winda dikin sedî not Ji ber ku em rolê xwe naleyîzin. Ji ber ku em erka xwe nayîne cih û ne bi metodê ku netewa me jê sûd bigirê em dikin. Ez ê kurtaseyî gelek ez ê bêjim. Em îro çar xortê Kurd zana, zana û perwerdekirî bigirin yani wek karker ji qulûbê re bigirin. Em bêjine wa bes winê andama nivîsin. Ev andam jî xwedî biryar in di vê qulûbê de. Bawer bike di salekê de wê 2 milyon nivîsê. 2 milyon. Ama ew endam rêvebirî jî û serokatî jî ew di hilbijêrî. Ti kesî dî îştişareya nizanim delegeya nizanim qolîsin nizanim pişt perdeya tê şefaf bê vekirî bê ji millet re û tu bêjê wa hezar wereqê Tirkî salê endamtiya xwe bida lê tu xwedî biryarî ser Amed Spor. Tê hilbijêrî. Teknîk jî gelek pêşketiya. Tu kongrê karê ser sosyal medya çêkî hemû tevlî bibê. Tu 2 milyon hesanî ji ber Amed Spor nasnameka, semboleka, ne qulûbekî futbolê ya, ne bajarekî Amedê tenê temsîl dikî, kî nasnama Kurd temsîl dikî. Ji bonî wê jî tu 2 milyon endam çêkî, her yekî hezar wereqe bidê, yanî fînansmana Amed Spor xilas dibe. Ev yek. Di do akademîkê çêke. Aka yani binesazî jêr dibêjin altyapî çêke. Ya em. Li bajarekî 50,000 nüfusa wê ye, em qulûba çardeha bûn, 850 heta 900 xort li cem me bû. Yaw Amed tevlo şarê ku nêzîkê Amedê ne, yanî ê 50 kîlometra 70 kîlometra 3 milyon însan heye. Ya 50,000 xort bêne cem xwe. Dev şampîntiyê berda bibe hêz, bibe bibe organîzator, bibe lobî, bibe ku ti kes te endamê xwe xweşik birêxistin bike, siyaset jî ser te nikare biryar bidê û nikare şemsî çêkê. Îca yanî du tişt yanî carekê partî min rûnişt got here bibe serokê Amed Spor. Çaxê Osman Baydemir da. Ew jî kehingî me wilo serkeftin ser serkeftinê bi dest xistin. Min got tamam ez ê çim lê şertkî me heye. Min li gelek ciha jî gotiye. Min got got şertê te çi ye? Min got ez herim bim me serokê Amed Spor. Sloganê me yê bi Kurdî bê û leystikvanê me wê Kurd bin. Win şampiyontiyê her sal ji min bixwazin. Mana derdê we şampiyontiyê û mezin bibe. Lê ez nahêlim ji Kurda pê de di Amed Spor de bilîzê û sloganê jî wê Kurdî bê. Gotî li kel miliyetçî çênabê. Min jî min got bavê min miriye xwezî min karîbana ji tirbê rakim û bixime îlkel miliyetçî dûv re min şiyan bana cihê wî. Gelekî spas bonî hûn hatine vir û me serê we îşan bi hinekî gotinê me tûj bin jî qusirê naşêne niyetekî min ê xirab Got ez hineka bêşênim min nîna ser çava ser sera hatin ji bonê kek Ali jî gelek spas bonê înformasyona te gotinê te xweşiyê de min e.